Dem baş guhdar û temaşevanên nêzgeha Bûyer FM ez Denîz Ferat im. Li gel tîma xwe ya muzîkê Zinar, Kawa, Şiyar û Yûsif. Em ê her roja yekşemê saet heftê êvarî di dema Qamişlo de bi awayekî zindî ji bernameya me Huner Can em ê li gel we bin. Hûn dikarin li ser pêla 103.5 li me guhdar bikin û li ser weşana me yê zindî Derya Rûpela me de Bûyer Erebî li me guhdar û temaşe bikin. Em ê li benda we bin ta ku carê hûn jî li benda me bin. Huner can e, huner can e. Anha li gel Denîz Ferat û bernameya Huner Can, Huner Can. Canê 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 li canê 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 li canê Werem herin dîlanê li canê Bikin kêf û seyranê li canê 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 li canê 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 li canê Werem herin dîlanê li canê Bikin kêf û seyranê li canê. Canê hat û dimeşiya li canê Canê hat û dimeşiya li canê Hilgirt cotê keziya li canê Wextê çavê min lê ket li canê Dilêm ji ber êşiya li canê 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 li canê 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 li canê Werem herin dîlanê li canê Bikin kêf û seyranê li canê. Destê we sax be. Dem û çaxê we xweş be guhdar û temaşevanên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me temaşe dikin. Hûn li ser weşana me ya zindî di riya rûpela me de Bûyer Erebî li me guhdar û temaşe dikin. Di xeleka me yî nû de ji bernameya me Huner Can em ê qederê saetekê vê şevbihurkê bi hev re derbas bikin. Li gel min ez, Denîz Ferat û tîma min î muzîkê Zinar, Kawa, Şiyar û Yûsif. Li ser kontrolê Arîno Palo, li ser weşana zindî Avan Cuma. Navbereke kurt û em vedigerin. Zeyos, Zeyos, Zeyos. ملابس الفنة دينيز فرات مقدمة من محلات زيوس للألبسة النسائية زيوس قامشلو سبع بحرات الشارع العام بجانب صيدلية. الفريد. هاتف 420 580. زيوس زيوس زيوس. Cil û bergên hunermend Denîz Ferat ji dikana Zeyos ya cil û bergên jinan. Zeyos, Qamişlo, Çada Giştî li kêleka Dermanxaneya Alfred. Telefon 420 580. Belê guhdar û temaşevanê me hûn li ser pêla 103.5 ji Bûyer FM li me guhdar dikin û li ser weşana me yê zindî di riyar û pela me de Bûyer Erebî hûn li me guhdar û temaşe dikin. Mêvanê xeleka me îro hunermendekî ciwan ku dikarîbû di demeke kurt de xwe wek hunermendekî naskirî bide xuyanîkirin. Ka em bi hev re ji hunermend Îbo Can re bêjin şev baş Îbo tu bi xêr hatî. Şev baş were jî hûn jî bi xêr hatin ser çava Deniz. Ez bi xêr hatina we jî dikim û hemû karmendê Bûyer FM û hemû muzîkanê we. Ez bi xêr hatina we jî dikim û saeta we xweş li gor. Saeta te jî xweş Îbo got te hat te me nexeciland. Weşana hanê. Gelek spas Îbo. Berî her tiştê em stranekê bi dengê te guhdar bikin Îbo em şevbêrka xwe xweş bikin. Çi di rêzê de heye? Kirin. Hawar were hawar were hawar were Hey bebextom Torîn ez bi qurban ez ê te nadime mal û milkê Hind û Şamê. Sed paytextan Agir mala min got ez ê heft sala li pey te geriyam Ê sal ne wextom We sala heştê tu wî li min derketî xayîn û bêbext Hey bê olo hey bêbexto. Torîn ez bi qurban bilal me neda baz têra sibê. Heyva gerî gerî. De bila şewq û şemala xwe nede û dava şûşe û pencerê mala bavê min arînê. Terka derî. Agir mala min got tu ber derî kê mala bavê min têm diçe. Yê wel qeytil ecela serê. Min û xwe digerî. De tu were şevekê ji vê şevan û pê de tawafa sîng û berê min karê min berxê min xezalê min harînê. Wela emrê borî ticarî û ticar bi şûnde venagerî. Tu nizanî wextên tu çûyî welatê xerîban û gurbetê rêka çûn û hatinê. Wela pora serê min spî bû înan nerîn. Hawer were hawer were hawer were ey bêbexto. Waj wê vektê lê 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 waj wê vektê way way Bejna şîrîn lê rebenê waj wê vektê way way Waj wê vektê lê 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 waj wê vektê way way Bejna şîrîn lê rebenê waj wê vektê way way Biskî were lê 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 vê sehbetê way way Sehbet xweş e sebra dîla ji cenetê way way. Biskê were lê lê vê sehbetê way way Sehbet xweş e sebra dîla ji cenetê way way Ez nekinim lê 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 ne kurd dikim way way Takî hala lê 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 dişa dikim way way Tu salakî xwe rebenê yê xweşikim way way Tu salakî xwe rebenê yê xweşikim way way. Spas xweş ê deyn dinê be. Tu her hebî bo. Gelekî spas. Spas bo te jî, spas bo jî tîma me muzîkê. Destê we jî sax be. Destê we sax be. Xweş. Belê î bo komên ji me re hatine em binerin bê ka şopînerê me ji me re çirê kirine. Dilşad Elî, Civan Xelef, Hevrîn, Cîhan Xelîl, silavê teva ji te re hene. Gelekî bi xêr ser çavê min. Elî Polat, Sumeyya, Firyal, silavê me ji we gişa re hene. Heger bernameya me bi dilê we be, hûn dikarin ser rûpelê xwe yî taybet parve bikin. Wê hevalê bernameya me jî zêdetir bibin, em ê kêfxweş bibin. Siwar. Belê Her Deniz, wiha silavê Ehmed. xwe ji hemû temaşevanê we jir dişînim. Ew jî silava Heçê ji me te guhdarî dikin silava we Ew jî silava ji te dişînin Gelekî Îbo. xêr ser çava. Baş e Îbo, em hinekî wisa bi kurtasî li ser destpêka te Belê. biaxivin. Te çawa bi dest hunerê kir? Destpêka me kêfa min ji muzîkê re hat. Wek mesela ket rojeva min de ez dest Di destpêkê de nebû wek karekî ji min re no ez dest pê bikim û wek tu dibîne ez dirim şahiya jî û hefilat jî carna çêdibin. Yanî êm wek mesela ji min re bû ke hîwayê dûra ino derfet min re ketê ino ez yanî qiduratê min hene ez karim hemû tişta bikim yanî derkevim şahiya derkevim hefilata tiştên wilo. Bandora kîja hunerî gelekî li te bû? Bi rehma Xwedê li wa be bandora Nemir Mamoste Mihemed Şêxo, Seîd Gabarî, rehma Xwedê li wa be Seed Yûsif. Bandora van hersî ewlo li me hebû. Bandora wan li me teva hebû. Belê rast. Belê. Ji xwe kesê li wa guhdanî nekî yanî wek dibê fenî na tiştek jê kêm. Belê. Belê î bo em stranekê dijî dengê te guhdar bikin. Belê em ê tiştekî dijî guhdarî bikin. Çi stran di rêzê de heye? Şevê dî min xewna xwe dî. Gulekê di mala min da bûy, bilbilekî ser dixwandî. Ey wax gidî, ey wax gidî, şevê dî min xewna xwe dî. Gulekê di mala min da bûy, bilbilekî ser dixwandî. Spêdê ez ji xewê rabûy, bilbil hebî gulam nebî. Belê belê. Ey wax li min, ey wax li min, Felek çi bû guneha min. Di pirtûka evînê de Periş nivîsî bextê min. Ey wax li min, ey wax li min, Felek çi bû guneha min. Di pirtûka evînê de Periş nivîsî bextê min. Di pirtûka evînê de Periş nivîsandî bextê min. Ey wax gidî, ey wax gidî, Şevê dî min xewna xwe dî. Gulekî di mala min da bûy, bilbilekî ser dixwandî. Spêdê ez ji xewê rabûy, bilbil hebî gulam nebî. Ey wax gidî, ey wax gidî, şevê dî min xewna xwe dî. Gulekî di mala min da bûy, bilbilekî ser dixwandî. Spêdê ez ji xewê rabûy, bilbil hebî gulam nebî. Gelek spas. Saeta xweş. Gelek spasî bo tu her Çavê hebê min deng gelek dinê spas. be. Em hinek komênt bixwînin îbo. Êvar baş, êvara we jî baş be. Selamê min Frensa îla Qamişlo lel fennan îbo. Serçava ji hema ji Qamişlo jî heta Ferensa. Reyan Îbrahîm ca Reyan silavê xweş derdişîne îbo. Serçava. Cîhan Xelîl, Etruşşam, Hemze Axa ji bajarê Adana silavê xweş te rê dike. Ednan Mustafa, Em ê hewl bidin ku em komêntê we bixwînin û çi daxwaziyê we jî hebe hûn dikarin rê bikin. Ji xwe îbo hazir li vê dekê ku daxwazî we cî bîne. Sot fexamê. Gelek spas. Li Hincira Zehebiyê îbo. Daxwaziyê we çi hebin em karin. Daxwaziyê we hebin hûn dikarin rê bikin. Gelek spas îbo ji bo te jî û spas ji bo we jî ji bo va nameyên xweş. Em kêfxweş dibin bi nameyên we. Belê îbo ez ê pirsekê dî jî ji te bikim. Ez ê vê pirs bikim nebûye gelek ketiye qada hunerê de. Ji ber wê yekê te zêde berhem dernexistine yan çawa? Belê kêmbûna berhema yanî derxistina berhema tiştek hesanî jêr navê sebir jêr lazim e. Belê. Yanî fikrek hebik zanibe çawa. Gotina tê ki ber hev de ge ew tişta ya mero tişkiyar bi derxîne ge ew strana ya cê xwe bigire di nav civakê de. Belê, têkev dilê milet de. Belê, tu yanî sebir jê re divê tiştekî hesanî tune yî. Te ti astengî dîtin li pêşiya xwe? Astengiyek me dîtin westana nû westin nû daweta te'eb heye û ji xwe nû ne astengî jî hene kêfxweşî nû Kêfa milet jî tê ji me re û kêfa me jî tê û saeta we xweş. Saeta te jî xweşî bû. Ji xwe tu hunermendekî naskirî ye ji ber te dir şahiya û te nas dikin milet. Şahî ne û hefelat in tişt. Belê îbo. Em ê hewl bidin ke em pir pir strana bêjin îbo. Te îro li cem me jî boste. Tişt pê nayê westana cem we wek dibê. Gelek spas îbo ji bo te. Çi stran di rêzê de heye û çi stran hazir kiriye? Heware ez mirim, ez ne dilşkevirim. Heware ez mirim, ez ne dilşkevirim. Evîna wê zivirim, qamişlo wergirim. Evîna wê zivirim, qamişlo wergirim. Heware ez mirim, ez ne dilşkevirim. Heware ez mirim, ez ne dilşkevirim. Evîna wê zivirim, Yine wergirim. Evîna wê zivirim, Efrînê wergirim. Dûr e ya dûr e, rîka me ya dûr e. Dûr e ya dûr e, rîka me ya dûr e. Navbeyna min û te sînor ew xamûr e. Navbeyna min û te çiya ew xamûr e. Heware ez mirim, ez ne dişkevirim. Heware ez mirim, ez ne dişkevirim. Evîna wê zivirim, qamişlo wergirim. Evîna wê zivirim, qamişlo wergirim. Yara min zor ciwan, derdê te derkî giran. Yara min zor ciwan, derdê te derkî giran. Îşa te dil veda, dîtna çavê te derman. Îşa te dil veda, dîtna çavê te derman. Yarê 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 Maçkê bid min vê carê Yarê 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 Maçkê bid min vê carê Bera ez te tir bibim Ti car ji bîra min arê Bera ez te tir bibim Ti car ji bîra min arê Yarê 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 Maçkê bid min vê carê Yarê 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 Maçkê bid min vê carê Bera ez te tir bibim Ti car ji bîra min arê Bera ez te tir bibim. Ti car ji bîra min arê. Spas. Spas xweş, dengê te li dinê wî bû. Gelekî spas. Te pir xweş got. Pir komên ji me tên, em binerin bê ka daxwaziyê wa çi ne îbo. ألف تحية لكم أجمل إذاعة بوير إيبو الغالي صاحب الصوت الجميل دينيز الأمل قال لك سباس ماموستا شوان تموش باجاري ألمانيا سلافي اشترى هنا. ماموستا سلاف روزي ميجي اشترى قال لك بخير ساعتها تخش. شيرين حسن فيصل محمد هروسا هفرين ونرمين سلافي مجي جوار هنا وام كيف خوش دبم كومنتين و بلي بو زي برسكي دي جشتا بكم. Di demê pêş de hûn li ser çi dixebitin î bo tu bêtir dixwazî çi style çi stran tu bêje? Wallah demê pêş de ana hazirî wek dibê me hazirî ji tiştekî re nekirî mesela ev cayha korona jî hat ser dinyayê tevî jî de. Em tiştek hazir nekirî yanî wilo dilê me jî westiya mesela ji bo vê nexweşiyê jî. Me tiştek hazir nekirî bes em hazirin yanî tiştek hev Helbesta xweş bê Helbesta xweş bê ez awaz jî dikim ez strana jî awaz dikim helbesta awaz dikim. Yanî quduratê me hene ez karim awaz bikim tiştek hebe xweş ez karim. Belê îbo. Belê îbo em binerin bê ka Elif tehîye li fenan Rojava Îbo Can. Slavê watan Raco Tewfîq mesel xêr azîqayî tehiyatî li cemî li fenan Îbo Can. Slavê me jî ji te re hene ji vir heta bajarê Amûdê Raco Tewfîq. Bi rastî stran ji min jî tê xwestin Îbo ka em ê stranekê bêjin. Em ê ji te jî herî guhdarî bikin mama ez. Em stranekê strana Ez dil ketim wan çava. Xweş stran. Tu dikarî alîkar bi min re Îbo. Em ê jî alîkar bim. Serdo. Ez dil ketim wan çava wê deqa li ser gerdenê wê deqa li ser gerdenê wê deqa li ser gerdenê Tu li ber dilim buhayî te nadim malê dinê te nadim malê dinê te nadim malê dinê Ez dil ketim wan çava wê deqa li ser gerdenê wê deqa li ser gerdenê wê deqa li ser gerdenê Tu li ber dilim buhayî te nadim malê dinê te nadim malê dinê te nadim malê dinê. Çêkim ji nêrgiz û ji lala, ji nêrgiz û ji lala, ji nêrgiz û ji lala. Ez ê li dor wê bipêçim bi şîlan û hilalay, bi şîlan û hilala, bi şîlan û hilala. Ez dil ketim wan çava wê deqal ser gerdenê wê deqal ser gerdenê wê deqal ser gerdenê Di ser dilê buharî te nadim malê dinê te nadim malê dinê te nadim malê dinê. Min tu hilbijartî ji nav wan karxezala, ji nav wan karxezala, ji nav wan karxezala. Ez ji bo te diyar kim çend gustîl û destmala, çend gustîl û destmala, çend gustîl û destmala. Ez dil ketim wan çava wê deqal ser gerdenê wê deqal ser gerdenê Wê deqal ser gerdenê Tu li ber dilim buhayî te nadim malê dinê te nadim malê dinê te nadim malê dinê. Dest xweş. Gelek spas deng xweş. Spas ji bo te jî, spas ji bo alîkariya te Îbo. Çav dinya. Belê guhdar û temaşevanên me em ê herin navbereke kurt û em ê vegerin. Belê guhdar û temaşevanên me carek din dem baş. Em ê stranekê din jî bi dengê hunermend Îbo Can em ê guhdar bikin. Em hêvî me ku bi dilê we be. Aştî kem û kam e. Zelal meylim gezûyê şîr û dewê zelala me. Bi xêr hatî vî welatî bibe aştî kem û kam e. Wa çavşînê bêhna jînê ji Nesrînê gulava min. Rû asoyê berberoyê kem bedewê çivîka min. Wa çavşînê bêhna jînê ji Nesrînê gulava min. Rû asoyê berberoyê kem bedewê çivîka min. Kes xatûnê dim zeytûnê bû gerdûnê neyaza min. Zû bifire min hilgire her derê tu baskê min. Kes xatûnê dim zeytûnê bû gerdûnê neyaza min. Zû bifire min hilgire her derê tu baskê min. Zelal meyliv gezûyê şîr û dewê zelala min. Bi xêr hatî vî welatî bibe aştî kem û kam e. Saeta te ji xweşî bû. Tu baş li bizqê dixe. Ez erê. Tişkê elimî. Amûra min a ke ez xweş lê dixim biziqe. Tu li tu aletê dijî dixwî bû? Alet baxleme ez lê dixim. Ez ûdê jî hema he. Wê baş e, saeta te xweşî bû. A te xweştir. Daxwaziya stranekê ji te kirinê bû. Strana Mehmûd Ezîz ya Gulîzarê. Eger derfet hebe, eger tîma me hazir be. Do. Belê guhdar û temaşevanên me hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û li ser weşana me yê zindî di riya rûpela me de bûyer erebî hûn li me guhdar û temaşe dikin. Heger hûn bixwazin bi me re biaxivin ji xwe numareyê me li ser ekranê jî diyar e hûn dikarin bi me re biaxivin. Û komêntê xwe jî hûn di riya rûpela me de hûn dikarin komênta bişînin û heger daxwazîk hebe jî em hazir in. Heger tîma me hazir be fermo. Were were Gulîzarê Sifet wek heyva buharê Were were Gulîzarê Sifet wek heyva buharê Wek kulîlka hinarê Wer ji min re. Yarê we ji min re tu xweş yarê. Were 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 Gulîzarê. Gulîzaram tu xweş xatûn Aşiq bûn wek Leyla û Mecnûn Gulîzaram Tu xweş xatûn Ez aşiq bûm wek Leyla û Mecnûn Here were tu li cem min rûn. Ji sibê heta êvarê Ji sibê heta êvarê Were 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 Gulîzarê. Gulîzaram tu xweş xatûn Aşiq bûm wek Leyla û Mecnûn Gulîzaram tu xweş xatûn Aşiq bûm wek Leyla û Mecnûn. Were were tu li cem min rûn Ji sibê heta êvarê Ji sibê heta êvarê Were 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 Gulîzarê. Gelek spas. Gelek spas. Destê we sax be. Belê îbo pirsek ez ê ji te bikim. Kerem. Te çî xweş û nexweş di qada hunerê de dît? Hema berî tu sual bikî jî min got. Xweşbûna êna milet ji me re hez bike. Hezkirina milet belê. Û nexweşbûna yê wele Te'be. yanî te'be westan e. Belê. Belê wisa ye. Wisa ye. Ji xwe berê Milet hişte dike û li şahiya jî te nas dikin Îbo. Wellahî yanî ew hicm dikin ez jî bêtir hicma dikim. Îbo ez ê daxwaziya stranekê ji te bikim, stranek taybet, strana te ya ki te demek nêzîk te weşandibû. Hewa xanima vî bajarî. Xanima vî bajarî belê. Heger derfet hebe tu ji me re bêjî em ê kêfxweş bibin. Xanima vî bajarî tu bi dilê min tenê dikarî. Wa xanima vî bajarî tu bi dilê min tenê dikarî. Te ez kuştim hezar carî. Wa xanima sed xanima Te ez kuştim hezar carî. Wa xanima sed xanima. Ve xanim tu şahîn şahî Hemî hestî hemî ahî Ve xanim tu şahîn şahî Hemî hestî hemî ahî Ji min re bûye bînahî Ve xanima sed xanima Ji min re bûye bînahî Ve xanima sed xanima. Ve xanim were vê şevê Çi qasî rawan te divê Ve xanim were vê şevê Çi qasî rawan te divê Nemayeke nas dilê Ve xanima sed xanima Nemayeke nas dilê Ve xanima sed xanima Ve xanima sed xanima Ez nel gorî îşa te me Ve xanima sed xanima Ez nel gorî îşa te me Li ber çavê te tindeme Sîpe û aşiqê te me Li ber çavê te tindeme Sîpe û aşiqê te me. Deng dinê bî bo. Saeta xweş gelek Siheta te spas. jî xwesî bo. Î bo ev ji awazê te bûn û ji gotinê kê bûn? Ev saeta wî xweş wellahî ez ez hey kirim. Ji gotinê mamoste Ehmed Bavê Alan ew jî mudîrê Ezgeha Bûyer FM. Ez silavê xwe jê re dişînim ji Ehmed Bavê Alan re. Ev awazê min bû. Pir xweş Min awaz kir ev helbestaya. Te tomar kir, te çawa kir? Belê me tomar kir ji xwe xudanê xudanê stûdyo jî ew jî hazir e. Zinar hazir e. Zinar jî hazir e saeta jî xweş teqsîrê nexistê wele. Çi kesê dît got muzîkayê na xweş e gelekî. Saeta Zinar jî xweş. Şixulê Zinar jî baş paqij e. Belê. Belê bo me hinek. Strana ji xwe min ji bîra kir ez bêjim. Zelal jî a min e. Strana Zelal jî a min e. Ew jî gotinê Ehmed Bavê Alan in, ew jî awazê min e. Gotinê Ehmed Bavê Alan gelkî xweş in bi rastî. Na wele tu di mecalê awaza tu baş xweş e. Em ê hinek komêntê di jî bixwînin Îbo. Belê kirim. Riyad Îsa û Mehabat Zehret Nêrcis Elî silavê wana ji te re hene Îbo Narîn Ehmed. Serçava gelekî bi xêr. Strana perçeyek ji strana dilê min dixwazin. Ez dikarim bê muzîk ji wer perçekê bêjim ez ê diyarî şopînerê Ezgeha Bûyer FM bikim. Bera dilê wan nemîne. Dilê min êdî bes e vegere Jiyanam tew bû êş û agir e Rewşa min nema karê hilgire Delal û qey dilê te ji kevir e Dilê min êdî bes e vegere Jiyanam tew bû êş û agir e Rewşa min nema karê hilgire Delal û qey dilê te ji kevir e Delal û qey dilê te ji kevir e Ev jî ji bo dilê wan e nemîne. Saet xweş. Bi rastî ev strana gelekî bala min kişand, gelekî xweş ev strana ye. Ev ji gotinê Ehmedê Çetelê bûn, silavê me jêr hene û ji awazê min bûn. Awazê te ne? Tî jî di awazat xurt e. Elhamdulillah baş e. Berê îbo em hêdî hêdî digihin dawiya xeleka xwe. Pirsê te hebin bikemê dest bi tirana bikin. Îbo gotina te yî dawî ji şopînerê Bûyer FM re û cemawerên te tu çi dibêje? Gotina dawî ez dibêjim Cumhuriyê min kêfa min ji wer tê gelekî. Kêfa wa jî ji te tê Îbo. Saeta we xweş. We gelekî yanî musaede jî bi mir kir û ez giyam vê asta hanê. Û malbata min jî ber min yanî derfet dan min û ez kar bikim di vî mecalê de saeta we xweş. Hevalê min, kes û karê min. Û dîsa jî ez silavê xwe dişînim ji hemû karmendê Bûyerê FM re û ji Xudanê Dizgehê Ehmed Bavê Alan û ji Arîno re û Avan û ji kesê bi me re hazir û Rênaz jî. Belê bo em jî. Û silavê xwe jî ez di riya Bûyer FM re ji kesê ana li me guhdarî dike. Saeta we xweş kêmanî nexistêne wele. Saeta te jî xweş Gelek spasî Deniz. Em jî gelek kêfxweş bûn bi hatina te îbo ji xwe ev ne cara yekemîn bi em ê carna jî te bînin heleqanên dijî. Wela ez jî kêfxweş bûm wela. Spasî bû. Belê guhdar û temaşevanên me em wisa hêdî hêdî digihên dawiya xeleka xwe ya vê hefteyê ji bernameya me Huner Can. Ji xwe hûn dikarin roja înê Li ser weşana zindî di riya rûpela me de bûyer erebî hûn dikarin lê temaşe bikin wê bê dûbarekirin saet heftê êvarî. Heta xelekek di bimînin di nava xêr û xweşî de û li gel strana dawî bi dengê hunermend Îbo Can. Bay bay. Çi stran dilîzî tê Îbo? Gerden Zêrê. Vay vay avir şere le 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 min denere vay vay Gerden zere le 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 şekerlere vay vay Avir şere le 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 min denere vay vay. Li min vegere lê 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 gula zêrî way way min tûy divê lê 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 tu bo min bî way way min vegere lê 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 gula zêrî way way min tûy divê lê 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 tu bo min bî way way Gerden zêrê lê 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 şekir lê lê vay vay awir şêrê lê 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 min binêrê vay vay. زيوس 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 ملابس الفنانة دينيز فرات مقدمة من محلات زيوس للألبسة النسائية زيوس قامشلو سبع بحرات الشارع العام بجانب صيدلية ألفريد هاتف 420 500 زيوس زيوس زيوس. Cil û bergên hunermend Denîz Ferat ji dikana Zeyos ya cil û bergên jinan. Zeyos, Qamişlo, Çada Giştî li kêleka Dermanxaneya Alfred. Telefon 420 580.